Kurtejiyana Cegerxwîn Ji malbateke gundî Belengaz, helbestvanê Kurd ê nûjen Cegerxwîn di sala 1933an li gundê Hesarê yê ku dikeve beşê Kurdistanê yê ji aliyê Tirkiyeyê ve hatiye dagirkirin, hate dinê. Navî Şêxmûs e, kurê Hesenê Mihemedê Mehmûdê Elî ye. Qey qederê wisa dixwest ku Cegerxwîn jiyaneke dijwar û zehmet derbas bike. Dema dê dê û bavî mirin, sêwî ma, vê cajneçarî bû şivan û paleyî jî dikir. Lê Cegerxwîn zû bi zû ji vê rewşê derket û berê xwe da zanistê. Li cem şêx û melayan li zanînê geriya, dest bi xwendina feqetiyê kir, heft heşt salan bi vî awayî xwend û îcaza xwe li cem Mele Fethullahî stend. Dûr hinekî meletiya gundan kir. Du bûyeran mezin di herêmê de çêbûn, ev bûyer bûn sedemên guhertinê di kesayetiya Cegerxwînî de û berê wî bi xurtî ber bi niştewaneperweriyê vekir. Cenga Cîhanê ya Yekem û tiştên jê veketin mîna serxwebûna gelên bindestê Tirkan û peymana taybet ya Sevrê û lîstikên Tirkan dijî wê peymanê. Têkçûna Şoreşa Şêx Seîd di sala 1925 an de û di pê re çavzoriya ku Tirkan li gelê Kurd kir, ew jî kuştina hezarên şoreşgeran ku bû sedem ku bi sedan ji wan birevin binxetê wan şoreşgeran di sala 1927 an de komeleyek bi navê Xoybûn saz kir, Cegerxwîn tevlî vê komeleyê bû û bû yek ji endamên wê. Di vê demê de Cegerxwîn dest bi nivîsandina helbestê kir û di kovara Hawarê de helbestên wî dihatin weşandin. Piştî serkeftina Şoreşa Iraqê sala 1958 an Cegerxwîn derbasî Iraqê bû û li Zankoya Bexdeyê di beşê wêjeyê de xwend. Di sala 1963 an de ji neçarî dîsa vegeriya Sûriyê ta sala 1979 an û di wê salê de berê xwe da Swêdê û li bajarê Stockholmê cî war bû. Di 22 Çiraya Pêşîn sala 1984 an de li bajarê Stockholmê dilê wî rawestiya û çû ser dilovaniya Xwedê.